Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesên her ji wî Allahî re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbatê wî hêja û heval û hogirên wî ku di riya Xuda de cîhat û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayên ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê gelî tema şevanê gelê xwişk û birayên hêja. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tem de bi xêr hatin ser çavan hatin aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Van hevalê got selam li me dane xwişk û birayên hêja Xwedê ji we razî be aleykum selam. Gelî temaşewana gelî xwişk û birayên hêja hûn tev de bi xêr hatin. Xêra xwe vê weşana zindî parve bikin ka em ê vî hevalî qebûl bikin. Na gelî xwişk û birayên hêja hûn tev de bi xêr hatin. Xêra xwe vê weşana zindî parve bikin ka em ê vî hevalî qebûl bikin. Belê. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Çawa ye? Başin canê te sax bê hûn çawan in hûn jî baş in. Baş e Xwedê te razî bûye. Ez ji Mêrdînê me. Wala em jî ji Mêrdînê ne. Kû derê Mêrdînê? Ez ji Kerboran Xelîla. Wala em jî ji Qezê ne. Ji Dergê çi? Ser çava ehlen ve sehlen. Erê çer roma rojî? Rojî çardehek rojek ya 14 roj yan 13 roj mane. Wala hasil. 13 Nîsanê 13 14 me bi rojî ne bizina Xwedê. Qewet be ji we re hûn çi jî dikin? Na hûn hostana. Rêm hostana. Ê de baş e Xwedê qewetê bidê we. Abi hûn ber dargê Ê? Dargê çi hûn ber wê ne? Belê belê Kerboran Dargeçit Xelîla navê gundê me Xelîla ye. Qereqola we ya derve me çêkira. Min got ez ê hûn hostan ez ê li ser hostayiyê tiştekî ji we re bêjim got misade bin. Misade we hebê. Me de ana hûn çi jî dikin hûn ceyranê çê dikin hûn çi dikin? Asmata wan asmata wan. Bisa kadray dewde. Aha mezena ew tawanê ku hûn çi mezena ew tawan ji ber xwe ve dibûyî xanî ve nabê newlo ew ew desen a ji te re bêjim ew welhasil îlla hostakek jê re lazim e mesela hûn in bi destê we hostaya çêbê newlo ji wî sinetî re ji wî sinetî re hosta lazim in ew hosta jî hûn in. Ê ma gelo îdî li wî îdî li vî ezmanê ku Xuda çêkiriye deka ji xwe lê mêzênin? Îdî li vî ezmanî roj, heyv, stêrik, ewr, heft tebeqa ezman ya ma çê dibe ku ev tavan hostakî wê tune bê ew ezmanê ser me re. Mêzêne tawanê ku hûn çêdikin ew asma tavan. Hûn bi derekê ve girê didin, monte dikin newlo bi wan vîde û cîvata hûn monte dikin heta ku xwe digirê. Mezê ji ber xwe ve çê nabê. Lê van ateîsta, van kafira, a van at, qismek ateîst hene, ateîsta çi ya dibê ev kaînat hemû tişt dibê ji ber xwe ve çêbûya. Ê yaw çima ev sinetê we ji ber xwe ve çênabin? Çima wê sinetê Xwedê Teala ji ber xwe ve çêbê? Ev însan newno mesela ma got ji wî sinetê were hosta lazim in. Ê ji me re jî mesela ji te re jî hostakek heye. Mesela ê got çav daye, ê got dest daye, guh daye, ziman daye, pora. Mesela ew pora xweşik daye te newno. A Silafa li hevalê te jî dikim qewet bê ji te û hevalê te re jî. Yanî bê çawa sinetê ku em dikin sinetê ku em dikin ji ber xwe ve çê nabê. Ê naxwe ev sinetê di kaînatê de jî ji ber xwe ve çê nebû hostakek jê re lazim e ew kî ye xaliq. Ya Xaliqê alemê yanî ê ku alem ji tunebûnê çêkiriya. Newlo êdî van ateîsta înkar dikin bê na wela hemû tişt bê ji ber xwe ve çêbûya. Ê naxwe ev telefona destê me de jî ji ber xwe ve çêbûya. Ma çê dibê? Yanî Herkê usta ev heye. Ê pirsê we nînin pirsê we. Na wele em dişixulin. Tamam de ka ez ê pirsekê ji te kim. Ji te jî ji hevalê te jî. Tamam. Kelîma şehadetê. Kelîma şehadetê hûn karî ji me re bêjin û mana wê jî. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden ve Resulullah. Anlamaya em nizanin. Mana wê ji we re bêjim îdî guhê xwe bidinê da. Eşhedû ez bawer dikim bi qelbê xwe bawer dikim û bi devê xwe jî bi zimanê xwe îqrar dikim e la ilahe illallah ji Allah pê ve tu îlahê heq nînin. Yani îlahekî heq heye ew jî Allah a. Îlahê heq Allah mana îlah çi ya? İlah yani ku anayasa çêkê, qanûna deynê, emr û fermana bikê, Tişna ya serbest bike, tişna ya saq bike. Ha ev wezîfa îlahtiyê ya. Ev qanûnçêkirin heqê kê ye ne heqê ti kesî ye ji Allah pê ve. Ê îro dunya alem qanûnê Xwedê, anayasaya Xwedê, Qur'ana Xweda, şerîeta Xwedê, îslama Xwedê qebûl nakin, qanûnê xwe têxine şûna qanûnê Allah Teala de xwe dikine îlah. Ha êdî divê ku em ji van îlahê sixte re em bêjin la. La îlahe îllallah. Ji Allah pê ve tu îlahê heq em nas nakin, qebûl nakin, îtaet û teslîmiyet ji qanûnê wî tenê re tê kirin, ji qanûnê tu beşerî re nayê kirin. Wa eşhedû enne Muhammed Resulullah û dîsa ez bawer dikim ku çi ya ku Muhammed Resûlê wî ye û pêxemberê wî ye. Fehim? Hecî dikarî Tebbet sûretî ji me bixwînî Tebbet sûresî. Tebbet Belê Hacî Şebab ji Misêbînê ser çava ehlen we sehlen baş Xwedê ji te razî bê sûretê Tebbet. Ev ya mesela wê ji we re bêjim. Mesela sûretê Tebbet ji we re bêjim. Xwedê Teala ji pêxemberê xwe re got, Goya Muhammed, got tiştan ku min emrê te kirî eşkere bike ji însana re bêje. Fasda bîma tu'mer wenzir eşîretekel eqrebîn Got eşîra xwe a nêzîk hişyar bike, Îslamê ji wan re bêje. Pêxemberê me jî çû ser girê Sefayê, girekî li Mekkê heye û yek û bakir bi dengê xwe yî bilind bakir got hey filan kes yeko yeko qebîla bê çend qebîle û eşîrê Mekkê hebûn yeko yeko bakir Bakire hemûa tev li dora wî kom bûn. Pêxember goya got ez ji we re bêjim vaye ordiyek esker li pişta vî çiyayî ya wê êrîşî ser we bike. Got ma hûn ê bawer bikin ji min. Vanê misliman û ne misliman hemû milet milet hemiya got erê wela me ji te bawer bikin goya Muhammed got me vir û tiştê vir me ji dora te nedîtiya. Got tu rast î. Ê gotina xwe ez we hişyar dikim li pêşiya we piştî mirinê ezabê cehenemê heye. Heger hûn îmanê bi min newênin, bi pêxembertiya min hûn qebûl nekin, kîtaba min Quranê hûn qebûl nekin, hûn bimirin hûn ê hene cehenemê. Îdî Ebû Cehil Ebû Cehil Apê Pêxember aleyhissalatu vesselam Ebû Leheb got hey destê te şeht û pûç bibin ya Muhammed ma te ji bo vî tiştî te ba kire ma. Ma got ka bê te ji bo çi ba kiriya. Got hey destê te şeht û pûç bibin ma te ji bo vî tiştî te ba kire ma. Êdî Xwedê Teala ev sûret nazil kir got tebbet yeda Ebî Leheb we tebba. Got her du destê Ebû Leheb pûç bibin û pûç bûye jî. Ne malê wî û ne serweta wî û ne zarwê wî ti feyde nedanê de û ji ezabê Xwedê xilas nakin. Û pîreka wî jî piştiyê da tavê jî selam. Vê li vê dirê hineka pirsiya dibê jinek heye dibê ya 5 sal in ez û mêrê xwe jev qut bûne yanî em e ne li cem hev in. Ma nîkaha me betal dibe an na? Nexêr, 100 salî jin û mêr ne li cem hevdû jî bin, heta ku mêr nebêje min berda, nayê berdan. Lê îdî eger ev pîreka ha zilamê wê zêdeyî çar heyva xwe jê dûr bike û têkilî wê nebe û dest nediyê de, heqê wê pîrekê. Heye ku xwe jê bidê berdan. Ne mêzêna yani mesela we divê ku êdî em baş fêm bikin. Mesela we çi ye yani çima hûn jev qut bûna mesela we çi ye derdê we çi ye divê ku em êdî baş zanibin. Yani hûn jev xeyîdîna mesele çi ye. Êdî divê ku xweşik mo bi hevdû re xeber bidê û were fêhmkirin. Yani van meseleyê wilo heta mo baş guhdarî nekê mo nikare. Yani jin û mêr sed salî jî ne li cem hevdû bin nîkaha wa xira nabê. Erê. Belê xwe ta alîkariyê we be inşallah. Xwe ta alîkariyê we be. Wala zanê vî zamanî tirsa Xwedê Teala nemaya. Wala zilam jî wezîfa xwe nake li buara jina xwe û jin jî wezîfa xwe nake li buara mêrê xwe. Dê û bav wezîfa xwe nakin li buara zarwê xwe, zaro jî wezîfa xwe nakin li buara dê û bav. Em hemû jî ji riya Xwedê derketina. Îdî sûc sûcê me hemû jî Xwe Teala me tev de hîdayet bike înşallah. Pirsine wê dî hene? Wexta însanê dimri, wexta ji me re ji wan divê ölüm yaqişma dive guneyî. Wala zanê heval. Tu qusurê nemêzênê got em di do weşana zindî bi hev re çê dikin dengê telefonê jî kêm bû telefonek wilo qut bû tu dixwazî em ê bigirin Tamam. dengê te xweş nayê. Dengê xwe re? Îja dengê em tê? Ha. Niha na dengê te nayê wela. Tamam. Ez danê koç. Gelî temaşevane dengê min î çiloyê niha ya zilamê got zinayê bike ya axle mesela zilam çi dike axle insanê vî zamanî axlebê wa bi zinayê ve mijûlin axlebê zilama pîreka ma zilam naçê bi darekê re zinayê nake pîrek naçê bi darekê re bi kevirekî re zinayê nake Got pîrek zinakar bê zilamekî weke wê zinakar heye. Zilamî zinakar bê pîreke weke wî ye zinakar heye yanî pîs xwe li pîsa digirin. Sûncê zilama jî sûncê pîreka jî ya çiqa zilamekî zinakar hebe pîrekine weke wî ye zinakar hene. Pîs xwe li pîsa digirin qenc xwe li qenca digirin. Êdî bi rastî bi va televîzyona û bi va mekteba û bi va telefon û înterneta vî zemanî yanî zina weke nexweşiyê di nav me de bela bûye. Zêde zêde ji vê vîrûsê jî pîstir e. Xwe Teala me tev de hîdayet ke înşallah. Ya got zilam jina xwe re gotibê tu ji min berdayî bê welo tu qehrê de jî bê got bê tu ji min berdayî bê tê berdan yanî. Lê belê got ev ya bû telaqek hê carekê berda. Karê dîsa li xwe vegerê karê dîsa nîkaheke nû pê re bizewicê yanî. Erê Xwe Teala alîkarê we tev de be înşallah. Û Xwe Teala me tev de hîdayet bike bi Xwedê tirsa Xwedê nemaye. Em bê çi gelî temaşevana car carna wilo telîka xwe li ekrana telefonê bidin evan emojiya derdikevin îdî wilo kevê keşfetê de meze temaşevanê me siheb hindikin yanî bila herê seda bila zêde bibin temaşevanê me zêde bibin xêra xwe parve bikin. Ez jî li derve me gelî temaşevana me xwe dayê ber tavikê. Tevana me xwe dayê ber tavikê. Min fêm nekir xweha Zeynebê gotiye birayê min hemşîre ya behsa derziya filane bêvane kiriye min fêm nekir yanî derziya çi ye yanî mere derzî zina dixê dibêje guneha min fêm nekir wela pirsa te min fêm nekir. Yani derziyê çi ne min fêm nekir. Ya karê got zilam zeydê çar heyva dest nede jina xwe sond bixwe bê ez têkilî jina xwe nabim. Ya wê sonda xwe şikênê yan jî em ê jê bidine berdan. Ew pîre karê dawa berdanê ji xwe re jê bike. Mêrê got dest nediyê de heq û hiqûqê wê pêk nênê û di berê wê de nerazê heqê vê pîrekê heye got xwe jê bidê berdan. Wextê got bê ez naberdim jî û ez têkilî wê jî nabim îdî hingî em ê jê bidin berdan. Ha dibê derziya li pîreka dixê ma guneha yan na. Ya wana zilamek derziya li pîreka bidê wexta got mecbûrî bê kes nîna. Ti pîrekek tune got derziya lê bidê bila zilam lêxê. Lê wextê got pîrek hebê û zilam lêxê kêr nayê ne caiza herama. Ya wextê got acîl bê kes nîna. Yani wextê ku acil be inşallah tişt nabe. Anê anê gelî temaşevanê ka bi xêra xwe me taqî bikin me bişopênin şopandinê taqîbatên me bikin. Erê gelî temaşevana. Me xwe daye derva me li ber tavikê ne. Erê. Erê wala go gotibê min tu berdayî hate berdan. Lê pîreka ku werê berdan mesela yekî jina xwe berdan. Heta sê heyza û sê paqijiya di wê navberê de hê derxilas nebû bê got bê min tu li xwe vegerandî dîsa bû jina wî nehewcê nîkaheke nû e. Wextê ku sê heyz û sê paqijiyê pîrekê derbas bûn Îdî hingî divê ku nîkaheke nû werê kirin. Gava nîkaheke nû newê kirin çênabe yanî. Êdî dizanê Hevalê Xeyredîn biyan mêj nakim ne çima roja înê. Ya tu çê roja înê tamam. Ya înê te anî cih. Ê wa rojî dî tu nakê ew gunhê wa mas tu te da. Bê te çiqasî kir. Xêra wê te qezenc kir ya ku te nekirî gunhê wê mas tu te da. Erê. Êdî tu bixwazê mezin gelî temaşa va meseleyê wilo ancak di telefonê de mo xweşik bi hevdû re biştexilî. Ez ê telefona xwe bidime we ê ku pirsê wa hebin derbas bin. Ha, Na netirsin ka here hestînin hebin bên nejêre min. Hestî? Ha, hestî ku mastîka bikine wilo. Baz baz. Ha. Camiye yine. Ha belê ez weşana zindî de me. Erê. Ez weşana zindî de me gelî temaşevan bi xêra xwe par ve bikin ji hevalê xwe re bişênin. Êdî telefona xwe ez ê ji we re bêjim. Were bira were tişt navê. Ka were were were. Ka were. Ka were. 0535 376 0908 Telefona min li ba xwe qeyd bikin pirsê we çêbûn Ew nu dêne erdê sênîkê nedêne ber Niha wê qurçika ha. Menê. Bedle bahçeye koy. Belê gelî temaşevana. Neka zarok nu. Dengê xwe nekin. Sessiz olun. A berê kitikê bidin wî yanî. Belê. 0535 376 0908 Wilo nizanî. Aman. Belê xwe Teala şîfayê selametiyê ji te re bişêne înşallah. 0535 376 0908 Ev Tirkî jî bêjim gelî temaşevana 535 376 0908 Ya ez ê çawa ez ê çilo nivîsênim avazê nivîsênim avazê nivîsênim bisekina. Avaya ez ê nivîsênim Avaya. Belê min nivîsan 535 376 Yani va meseleyê halo dibe ku berferehî werê gotin mesele çi ye çawa ye û xweşik mo bi serê hevdu bêxê. Halo nayê fêhmkirin. Erê. Erê erê ew kesê ku qanûna Allah Teala qebûl neke li ser erda Xwedê Bixwê û vexwê, taamê Xwedê Teala bixwê, ava Xwedê vexwê, nîmetê ku Xwedê danê de ji xwe re bişuxilînê û qanûn û nîzama wî jî ez qebûl nakim, ez ê ji xwe re qanûn û nîzama çêkim, ew ya dibe kafir, kafir jî cihê wa cehennemê ya, agirê cehennemê ebedul ebed wê di cehennemê de bin. Kî qanûna Allah Teala ji xeyrî dînê Allah Teala qanûneke din, dînekî din, bîr û baweriyeke ziddî bîr û baweriya Allah Teala û Îslamê qebûl bike, ew dibe kafir, ew ê herê cehennemê ku tobe neke û bimire, ew ê herê cehennemê heta hetayê ebedul ebed ew ê di cehennemê de be. Ah, êdî hûn zanin. Erê wallah. Gelê temaşevana bi xêra xwe parve bikin ji hevalê xwe re bişênin. Bila temaşevanê me zêde bin. Aha were hîra nûr were were. Erê wala. E? Ew. Ew yeka. Gelê temaşevana. Mekan av xatirê we. Bi xatirê we înşallah em ê êvarî Xwedê bê erê firsetê bidê destûrê izn û destûrê bidê înşallah em ê êvarî jî em ê weşana zindî înşallah em ê çê bikin gelî temaşewana bi xatirê we bimînê di xêr û xweşiyê de.